Eve kesekê Îtalî ye hatiye Mosila kevn digel zarokan çalakiyekê encam detin ku hindek karabketin zarok bikene kenî, her wesa serinca wan bi xwe rakêşîtin bi kirina hindek herekan wekû sihrê li ber çavên zaroka lê bihêtin. Bi zimanê erebî dibêjine evî kesî miherric. Ev miherrice hatiye taxê Hemam el Menqoşe li Mosila kevn. Bo mawê çend demjimêran bi sedan zaro lê xirve bûn û keyfeka mezin dirust kir, lewma ev zaroke dixazin berdewam miherric seredana wan biketin. Wallah kan hilwe û zêne wallah. Ev çalakiye gelek ya xweş bû. Miherrec gelek ya bi dilê me bû. Taybet ew fîlm kirin gelek balkêş bûn û me gelek kirek henî. Demekê xweş me borand. Min bi xwe gelek hejê kir. Miherrecî gote min were bi zimanê îngilîzî bipeyve. Bi rastî min dizanî bi zimanê îngilîzî bipeyvim û me digel hevdu qise kir. Wî gelek hej min kir. The children is very happy. Min zarok wesa dîtin gelek kêfxweş bûn. Beriya du salan ez hatibûme Mûsilê. Lê wî demî min zarok wesa dîtin ne keyfxweş bûn. Destpêka azadkirina Mûsilê bû. Lê îro gorankarî dirûst bûyne zarok gelek keyfxweş in. Û gelek bi jiyanê ve hatîne girêdan û jiyan vegeriyaye ve. Û wan aliyê ciwanî û keyfê bi xwe ve girtiye di jiyanê de. Rêkxerê evê çalakiyê wesa dibêjît ku zarokên Mosila kevn li ser demê şerê DAIŞ û piştî azadkirina Mosilê jî gelek derdeserî û nehametî dîtîne û dîmenên dilgiran. Lewma pêdivî bi evan core çalakiya hene. Her zarokek li her cihekî bî pêdivî bi çalakiyên wesa ye. Vêca çawa zarokên dîmenên şerê dîtin û gelek dîmenên dilgiran piştî şerê DAIŞ dîtine, bê guman ew pêdivî bi van core çalakiya hene. Her wisa em ji lay xwe ve xemsariyê nakên û dê berdewam çavê me li zarokan bît. Dê hewl deyn ewan dîmenên şerî li ber çavê wan ladeyn û girnîjineka berdewam li ser devê wan dirûst keyn. Bi taybetî zarokên Mûsila kevin. Her ji kevin de di nava keltûrê Mosilê de ev cûre çalakiye dihatine kirin beriya zêdetirî 100 salan. Miherric li cihekî rawestiya û zaro lê xirvet bûn. Ewî bi hindek kiryaran sirinca zaroyan bo layê xwe radikêşa. Lewma digel destpêkirina miherricî zarokan ew derdeserî û nehametî ji bîr kirin. Demê şerê DAIŞ de bi serê wan hatîn. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.